Xwe me rind ê zarokê Efrînê ne. Me xwest di bin navê vî meradî deng û qîrînê zarokên Şehbe ê ku li Efrînê ê ku li Şehbe jiyan dikin em pêgînin derva alemê. Munezemetên hiqûqî, însanî ê xwedî wijdan û damîr em ji bêdengî wan derînin. Ji ber ku di va şerî de yanî şerî Efrînê de û merhelê duyemîn ê di hundir Şehba de ê ku zirar pir dîtî zarok bûn. Komkiciyê ku bi heqî zaroka dihat kirin bi taybet di hundir Şehba de pir bû. Fe zarokan yanî me re balê xwe pê dê lewha giştik êş û elem in. Yanî tiştî ku tê de jiyan dikirin. Wê hêrsa, wê êşeka, wê elema di hundir va lewha de derket. Ji ber hîsarê êş û elemê me pir xwest zarokê îgo vê lewhatina muşerekê xwe hebû resim kirin me banîna bi rastî. Hazir bin bi me re di vî meredî de lê me nikanîn banîn. Açık mesela her yek derke de çûye, em her yek derke de çûne. Molo me çû, mesela zeytûn ge xut kirin, dorê zeytûnê, coyê me ge xut kirin, tiştê me ge xero kirin, tiştek nehiştin bi ser hev do. Ne keloz ew hêştin, hûrî hêştin, ne tilê endorê hêştin, ti der nehiştin gî xero kirin. Û bi teyara don dî me 72 teyare robîn ser me. 72 teyare qet bî parparê qeçko. Em nizanim kê vê qeçkê ne kudo bidin. Em nizanim kê kudo herin. Ev ê qeçkê me û êrfînin e, li şebe ne. Li şebe ke çêkirine, dorê zeytûnê çêkirine. Mesela Cebel Ehlem çêkirine. Şêrî endorê çêkirine. Ge keser bi qeçko re çûye, ge keserê mal û ge bi hesretê êrfîn çûne.